Temaşevanên ezîz em îro rojeke pîroz de ne. Roja cejna Çarşema Sor e. Dema dawî yanî ev çend salê dawî ye em dixwazin îja hinekî jî herêmî xwe bi rêxistin bikin. Yanî ji aliyekî ve me li herêmê wê derê xwe bi rêxistin kir lê îja em dixwazin ev demeke li ser esasê herêmên li welat em dixwazin xwe bi rêxistin bikin. Berê dûrî vê cemaetê bicim miriyekî me dimir tu min dîtiye yanî dimir ege me hed bikira me digot ecêba kesekî xêrî dînê me vir tune me newir bi qewlê xwe bigota.